The Future Tense کو فیلمێکە ساڵا 2022 بە حیات و حکایەتێنجی ئینگلتەرە و ئیرلاندا مەسەلەیەن ئایدیەتێ ڕابەر دکە. Di filmê da jin û mirekî ku karên sînemaya dikin, metin di destan da heyat û hikayetên nasên xwe dixwînin û li hîsên aîdiyetê digerin bi pirsên nola Îrlandiyek çito dibe Îrlandî, Îrlandiyên bi îngilîzî şorê dikin ser zimanê bavûkalên xwe çi dibêjin, di mabêna London û Dublinê da ferq çi ne û ferq seba çi hene. Min film ji ber zelaliya fikran û delaliya îfadekirina wan eciband hes kir. Piştî filmê ez hinekî li ser xwe fikirîm. Bi min werhat ku münaqeşeyên ser ziman, aîdiyet û kültürê ez pir êşandime, pir westandime û ez heta niha jî nikanim xwe tam îfade bikim di van meseleyan da. Loma kin dibirim. Trajedî, major depresyon, bêmane, puç.